Baweriya we ji Xwedê bê, kî nanê Qendîlê xwariye û bi navê Qendîlê bûye tiştik, gote dît nankor derketiye û xidr û xiyanet li Qendîlê kiriye û zimandirêjî û bêbextî û qulp û hema tu bê çi û ne çi bi derwînî got li ser Qendîlê diştexilê û li ser Tevgera Azadiyê diştexilê. Yanî tu salkê, du sala, sê sala di nav wê rêxistinê de mayî, te ew rêxistin nas nekir, piştî ku 20 sal te emrê xwe derbas kirin di nava wê tevgerê de, nû te hatî ji min re li ser sosyal medya bi şev û ro tê rabê layfa vekê û tê rabê vîdeoa çêkê û tê rabê perçê vîdeoa bela bikê û parve bikê bê ên nû tevgera Qendîlê tevgerik xayîn e û tevgerik ne baş e û tevgerik mîta Tirk re dişixulê û filan kes bi destê wan hatiye kuştin û bêvan kes hevalê wan bi destê wan hatiye kuştin û çiyekî zane di nav wan de bi destê wan tê kuştin û çiyekî nivîskarkî jêhatî be bi destê wan tê Tinekirin van qîl û qala û van derewa û van bêbextiya got û nibşevoro dikin li dijî vê tevgerê. Yanî di tarîxa we de me ti tevgerê halo muşeref nedîtin. Tevgerê got nav we de hatine avakirin, hatine şikênandin, hatine tinekirin, hatine windakirin. Tim û dayim tevgernî biçûk bûn, tevgernî zeîf bûn, tevgernî bêbahwerî bûn, tevgernî Ne cihê bahweriyê bûn ku yek bahweriya xwe van bînê û tiştik nebirin serî, ti şoreşê xwe bi ser nexistin jî. Ê tevgernî yanî vala bûn. Yan serokê wan hatine kuştin, yan hatine nefîkirin, yan hatine tinekirin û piştî serokê wan jî hatine kuştin yan hatine girtin birayê min ew tevger û ew şoreşê kertonî ku dibêjin hatin hilweşandin û li ser xwîna vî miletî û li ser keda vî miletî û li ser êş û azarê vî miletî tim û dayî me dît ferman û qetlîam û bazdan û rev di dîroka we de hatiye xwekirin. Ev tevgera ku li şixulê 50 salî ku li ser linga maya mêranî û qehremanî û nav û dengê ku bo xistî di nava dinyayê de ku serê dinyayê û alemê Ji mêraniya wan hatiye sekinandin rê tenzîmek wek tenzîma DAIŞ'a pîs ku ku dengê xwe li xelkê dikirin alemê di malê xwe de di berê jinê xwe de li vê Ewropayê direelîne di nava ça de. Ew tenzîm hilweşandin û ew tenzîm şikênandin û dinya û alem yanî bêma çilo lê nerîn Li mêrxasî û qehremaniya keç û wan xorta te hatî niha hemû tiştî bi avê de berdê li ser vê sosyal medyayê û tu xwe bikî rewşenbîrk û civatnasik, civaknasik û zanak û nivîskar bê ên û te hatî xiyaneta wan şanî dinyayê û alemê bidî. Baş e wexta ku wilqasî xayîn bûn te çima xiyanetî bi wan re dikir? Te çima bi wan re dida û stand? Te çima 20 sala bi wan re xwar û vexwar? Mana wê tu jî însanek ji wan însana yî xwediyê vî sûcî, ev sûcê ku tu dibêjê tu li hate jî nav vaqa sûca de heye divê tu berî her kesî werê muhasebekirin. Em zanin rêxistinka, tevgerka, şoreşka di nava şoreşê de şaşîtî çêdibin, di nava şoreşê de xayînê wek te derdikevin, nankorê wek te derdikevin, bêbextê wek te derkevin, lê belê bi hezara jî keç û xortê ku tevayî wê şoreşê ne û li pişta wê şoreşê ne. Miletê ku li pişta wê şoreşê û terka wê şoreşê nadin, sozek dane, qerarek dane, ne wek te bê mebde'ê ezîzê min. Tê însankî ji mebde'ê xwe bi rastî dikarê kujan kêlîkê ji bona berjewendiyê xwe yî şexsî ji mebde'ekî herê mebde'ekî. Ev rêxistin ne rêxistina ku werê keçika ji te re bînê li dora te ji te re bireqsin yan ji te re ge'de û masê eraq û wiskiyê deynin yan ji te re ratibkî û meaşkî çêkin Tu li ser xwîna vî miletî bixwê vexwê. Got tu tevayî vê tevgerê bûyî, divê tu bikevê xizmeta wî welatî wê axê. Ê ev tevgerê rabê yekî bînê hebikî dengî xweş e birayê min. Ê wî bikin hozan û bikin hunermend û bikin nizanim çi û strana bidinê û nav û deng pêxin piştî ku nav û deng bi tiro ket. Tiroyê piştî li wan biqulbê dawa keçikakê û dawa Iraqêkê û dawa wiskiyêkê û dawa ratib û meaşkê herê festîfalkê herê Newrozkê. Bê bê perakî zêde, bê meaşkî zêde, efendî nema şixulê. Ê tu li ser xwîna wan hatiye avakirin, tu kirkî çola bûyî, te hatine kirina beşer, tu kirin hozan û tu kirin hunermend, tu kirin civaknas û tu kirin siyasetmedar û tu kirin rewşenbîr û tu kirin jornalist û rojnamevan û vêje piştî vê qa kedî û te'ba ku bi te re dîtina ji bona malê dinyayê yan ji bona xweşiya dinyayê tê dev ji wan berdê, te dev ji wan berda jî xem nakî. Yanî ti karî dev ji wan berdê. Ti karî li mala xwe rûnê û tu ji xwe re serbixwe ji xwe re kar bikê û berdewam bikê. Lê wexta tu tê van bêbextiya û van derewa dikê û tu van qulpa dikê, ê yanî ê gul te dihesê jî û ji te bawer dikê û ji te re dibêjê her bijî, ew jî însankî wek te nankor e, însankî wek te bêmebda e û bêîrade ye. Yanî yekê çi ji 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 ê wek te re bêjê. Tu nabêjê tu nabê bi xêra vê tevgerê ez bûme tiştik. Bi xêra vê tevgerê ev ziman ketiye devê min. Bi xêra vê tevgerê ez haloza nebûma. Bi xêra vê tevgerê ez bûme hunermend û bûme rojnamevan û bûme xwendevan û bûme nivîskar. Tu vaqa tişta nabêjê tu nabê heqasî bi sala min bi wa re daye û standiye te'b bi min re dîtine û ked di ber min de dane heta ku ez gihame vê astê. Tê were bes reşkirina wan û tê were bes gotide bavê ji wan û tu bixwazê wan kêm bikê di nava vê dinyayê û alemê de û di nava vî miletî de qaşo te hatî vê tevgerê hilweşînê. Kuro çêlîkê Osmaliya ev 40 salî kir û dikir nakin go vê tevgerê nehilweşînin. Dinya û alem li ser serê vê tevgerê Çêlîkê Selahedînê Eyûbî û Çêlîkê Tariqê bin Ziyad û Çêlîkê bin Teymiya û ê ê Pêxemberê ometê li ser serê wan bû kom ev tevger neşkênandin. Yekî wek te bazdayî û bêmebde û derwîn û bêbext tu hatî ser vê sosyal medyayê wan reş bikê û tu wan kêm bikê û tu bên û tu wan bişkênê. Na ezîzê min na. Li mala xwe rûne û ew propaganda got dikê, ew saetê got tu derbas dikê ji kîsî te çin, ji heyata te çê, tu xwe bêtir ji xwe tu rûreş î, tu xwe bêtir rûreş dikê, here ji xwe re karkê bike, Te biryara xwe daya ku tu ji xwe re bijî jiyanik xwe normal a wek her kesî bikê, bike here ji xwe re karkê bike û şixulkê bike wek me tev de em jî ji xwe re şixulin û kar dikin û em bi te'ba xwe em meaşk û ratibeyê xwe çêdikin û derdixin. Tu jî rabe wek vê qa dinyayê bes xwe rûreş bike û bes van derewa û bêbextiya li ser vê tevgerê ku tu tê tu bêjê û tu tiştik namînê. Got li ser Danştexlê. Tevgera ku bi mebde'kî hatiye avakirin mebde'ê rastiyê, tevgera ku li ser xwîna miletkî azad ku azadiyê dixwazê hatiye avakirin, tevgera ku li ser rêyek rast û rêyek fîdakarî hatiye avakirin bi gotinê çend kesê wek te ezîzê min nayê şikênandin û nayê hilweşandin. Ji ber ku dewlet li ser wê tevgerê sekinîn û neşikênandin. Tê çawa karibê bişkênê? Dem baş ji bo na her însankî baş, Şoreşa Qendîlê şoreşa herî muşeref a di dîrok û tarîxa Kurd û Kurdistanê de. Me ti şoreş û ti tevger û ti dîroka Kurdîya muşeref ku Kurda tim û daîmî li ber xwe dabê û serê xwe hildabê û berxwedan berdewam kiribê me nedît. Ji xênî Rêbaza Qendîlê, bijî Rêbaza Qendîlê û ê bimînê Rêbaza Qendîlê û ê bi ser kevê Rêbaza Qendîlê, naşkihê Rêbaza Qendîlê, têk naçê Rêbaza Qendîlê û Rêbaza Qendîlê Ê her û her bijî û her û her bi ser kevê û her û her pêş ve here. Dem baş.